Di projeyeke hevbeş de Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî û Dezgeha LDS ya Amerîkî derman û pêdiviyên tenduristî bo bingehên tenduristiyên kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Hewlêrê dabîn kirin. Di çarçoveya projeyekê de û bi amadebûna nûnerê Dezgeha LDS ya Amerîka û Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî derman û pêdiviyên tenduristî pêşkêşî bingeha tenduristî ya Dereşekranê hate kirin. Derbarê projeyê Kên Asayî nûnerê Dezgeha LDS ya Amerîkî got ku me hemahengî û ezmûneke baş li gel Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî heye û îro em li vê derê ne da ku derman û pêdiviyên tenduristî pêşkêşî bingeha tenduristî ya Dereşekran bikin û proje di pêşerojê de wê li kampên Basirma, Kewrgosk û Qoştepe jî wê berdewam be. Û ji aliyê xwe ve Doktor Abbas serpereştyarê sektera tenduristî ya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî rola Dezgeha LDS bilind nirxand û da xuyakirin ku pêdiviyên tenduristî ji derman, pêdiviyên taqîgehan, nûrîngehên dinanan û ev proje wê bo dema salekê berdewam be û derman wê were dabînkirin.